ببونەیە سەلڤەگەرە دەهەمین ji damezirandina Komîta Fêrbûna Zimanê Kurdî mamosteyên komîtê ahîngek bi vê helkeftinê li dar xistin li navenda xwe li bajarê Hesekê bi beşdarbûna serekê komîtê Derwêşê Galib û endam û mamostan di vê şahiyê de komîtê di stranvanê Hesekê xelat kirin ji bo kar û xebata wanî pîroz di ber komîtê de. Yek ji wan Masûm Şikakî wiyê din Ferhan Bavê Media. Ez dehsaliya komîtê li we teza pîroz dikim mamosteyên me yên hunermend Masûm Şikakî, Ferhan Bavê Media, rêjane şahî û xelatên mestir. Em soz didin ku rojên bên em ê grava wê kêmasiyê bidin. قیز و خۆرتê Hesekê bi dest hev di dîlana kurmancî de toz bi erdê xistin li ber deng û tembûra Ferhan Bavê Media. Masûm Şikakî stranvanê dengşewat ji hêla xwe spasiya komîtê kir û deng û awazê xwe diyarî kesên beşdar bûn kir. Derwêşê Galib serek û damezerê komîtê ji hêla xwe spasiya mamostan kir ji ber qonaxên berê bi mêranî derbas kirin. Ana em di qonaxek nehdene, em dixwazin hinin bûyerên kurdewarî pêwîst e em duwa bûwara jî bixebitin lê em nagihên wê asta nakokiyê di nav tevgera Kurdî de. Em ê bi giştî bergiriya Kurda bikin, milletê Kurd bikin, zimanê Kurdî bikin. Komîta Fêrbûna Zimanê Kurdî saziyek weşandina zarê Kurdiyê bi geştî dûrî girêdana bi tevgera siyasî.